Ev e demeke wesayîşa beravên Tirkiyê koçberên Sûriyê nerewa dema ku hewl didin bi riyên neyasayî berê xwe bidin welatê Ewropayê digirin. Ajansa Anadoluya Tirkiyê ragihand ku doh Sêşemê belemeke koçberan ku ji 29 koçberên Sûrî pêk dihat, dema ku hewl dida ji beravên wîlayeta Dîkîlî berê xwe bidine welatê Yûnanistanê ta ku ji wê derê berê xwe bidin welatê Ewropa ji aliyê esayîşa beravên Tirkiyê ve hatin girtin. Li gorî heman ajansê daye xuyakirin ku di nav wê hejmarê de jî jin û zarok hebûn. Li gorî esayîşa beravên Tirkiyê eşkere kiriye ku di heyama rojekê de wan derdora 80 koçberên nerewa girtine, di nav wan de koçberên Sûrî jî hene. Beriya çend rojan jî ajansa navhatî ragihand ku 35 koçberên Sûriyê nerewa dema ku hewl didan bi neyasayî berê xwe bidin welatê Yûnanistanê ji aliyê tîma beravên Tirkiyê ve li wîlayeta Aydin hatin girtin û serbar kir ku piştî desteserkirina wan koçberan ji bo rêveberiya koç û koçberan hatin veguhestin û tedabîrên yasayî derheqê wan de hate standin. Ji aliyê xwe ve jî rêveberiya giştî ya koç û koçberan li Tirkiyê eşkere kir ku di heyama navbera yekê çileya borî ta 25ê Nîsanê tîma beravên Tirkiyê derdora 79,000 koçberên nerewa ji hejmarek welat ku di nav wan de 6432 koçberên Sûrî jî hebûn desteser kirine. Li gorî rêveberiya navhatî daye xuyakirin ku hejmara koçberên Sûrî yên nerewa bi berawirdî bi salên borî ve kêm bûye, ango bi rêjeya 55 ji sedî hejmara wan kêm bûye. Ji ber berdewamiya cengê li tevaya Sûriyê bi sedê hezaran ji welatiyên Sûriyê berê xwe dan welatê Tirkiyê da ku ji wê derê bi neyasayî berê xwe bidin welatê Ewropayê ku piraniya wan koçberên Sûrî jiyana xwe dixine metirsiyê de û bi riya deryayê re hewl didin xwe bigihînin welatê Ewropayê lê di encama vê riya metirsîdar re bi dehê hezaran ji welatiyên Sûriyê jiyana xwe ji dest dane.